We dît, we dît çi dikin bi miletî me ê Kirmanc. Bereka dihat bi min re digot, na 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 Daîş ne îslam e, xêr ne îslam e leano jarjê dike û der dike. Erê okê ta tayeb okê mişkile tune. Lê ema Xwedê ji te re ava ji te re şîrove kir, ji te re hîna xuyan, ji te re hîna xuyan ava îslam e. Sûret Muhammed reqem çar dibe çi? Dibe feyza leqeytum elezîne keferû fedarbe riqab dibe we dîtin îze. Wane kifriya dikin, dibe serî gendiya xwe dikin. Her û yek were bes kirmanc im, fejam gendiya navê kifrê, na meş te bes kirmanc im. Gerek te bes ereb im. Te bes ereb im, qomîş te nabin. Te got ez kirmanc im, fe xelas, yekê serî te xwe dikin. Yanî her û te bes kirmanc im, li cem îslama te kafir e. Xêr e, lano xwedayî gendiya ereb e. Şoreyê xwedayî gendiya bi erebî daketî û bi erebî li me dikin, fe xelas, gerek giştek bi erebî ew bikin, bi erebî bixwînin, yanî te bes ereb im. Nama ji te bes kirmanc me. Te got ez kirmanc im û te dinyayê xera kir wan. Wana tu bî kafir û kafir jî 40 sergendî ezmîş kiriye xwedar bir rîqab. Li gorî sûret Muhammed reqem çar serî gendî were xwe dikirin. Fe her û daxe ez dibînem serî miletî me xwe dikin ê min ji min re ne ecer e. Ji min re ne ecer e leno ez dixwînim û fehm dikim ez ne wekî xêrî xwe me were timî ji min re temsîh jox ke Li ser vê layvine na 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 dînî me îslametiye dînî hezkirinê û nizam çi kulek dînî te îslametiye bi te îtîraf nake. Dînî te îslametiye dibê tu ebd li cem tu xizmetciyê li cem tu hir û hatî dewletê dixwazî tu kê law tu kê tu hatî dewletê dixwazî tu xizmetciyê te xwest te sîleh rakir hatin pirs pêl li nav çavê te nan te kirin bin qundirê xwe û hava çiqa jin îxtîsab kirin çiqa kal û pîr û wey li axirê gî kuştin û serî gendiya xwe dikin. Bak serî serî vê şebabna vê qîzina serî gediya xwe dike fîşekê te li sêre xwe. Mane çi te sêre xwe dike? Mane çi te vê jilina vê qîzinê te girtine? Kofkê dêrê me vîdyo dît yanî min ji xwedeyên xwest wî vîdyo daxistî bes bi min bi min gişta min kê ser wê vîdyoyê deng kira lê negişt min. Negişt min min çû kir negişt min ew jî meriye min bî wê vîdyo ew daxistibî dîsa negişt min lena ez pir mekin xêlê bî mêrek hatî malê xwe li Şehbayê qopiyên dir vedike serî jinê xwe li erdê dibîne û jinê gende nexweş te voyê nexweş hûn xêr serî gendiya xwe dikin xêr e bes leno bes daxokê Talîqê vîne tê septandin. Tê septandin. Nika ez ê te septînim. Bes te xwe ke. Talîqê xwe memehîn. Voyî çi kiriye? Vê jinê çi kiriye heta voyê nexweş yanî nexweş e nexweş. Nexweş e manê çi tu tê serî gendiya xwe dike. Min fehm nekirî manê çi tu tê ser û serî vê jinê te xwe dike û vê çi kiriye teyê. Bes ino dibe suretî şehîda û nizam kêva bi dûyer xistine hatine wano dîno serî gendiyê xwe dike. Ê ava çi ye ava? Ve dîsa jî em biftirin ayetê kitabê gendiyo dînî gendiyo lano dînî gendiyo haw saytare ser gendiyo dike. Bes dînî gendiyo gendî wana wana tehrîd dike. Lano mustehîl e mustehîl e yek were û serî yekê qut ke û voy din jî bes daxwe ke voy Ova talîqê gendim me sabitan kiriye elhamdulillah ala ni'metil îslam. Ni'metil îslam çi ye? Seri cinê di we qut kin, xokê we dêkê we îxtîsab kin, mila ez hîn pê re narim. Tamam, havi ni'metil îslam. Ni'metil îslam we biqewtînin wî muşerred biîşin, ji mentiqakê herin mentiqakê wîn wenokî am tomkî biîşin, havi ni'metil îslam. Ni'metil îslam Serî dêkê ta bofkî ta qut kin. Ni'metil Îslam werin bi dêkê ta re bibin îze tu mêrî xwe ve we carê sisiya evde berdayî gerek wîn dixwazin carê sisiya li evde biftilin fe gerek tu were bi yekî re xew ke paşê tu mêrî xwe li evde biftilin. Ev ni'metil Îslam e. Ni'metil Îslam hona bikin bi we bi Efrîn, bi Heleb, bi Eşrefiyê hev ni'metil Îslam û dîsa jî Ekîd vo ê vê cumleno vê şorna dikin oqilî gendiya tune. Vira naşoxile. Vira koyê tê de ye. Ne oqil e. Eger oqil tê de bo ê bişoxile. Lê na naşoxile. Vi derê cimidiyê. Xilas cake jê re wenokî hot ji gendiya re wenokî bermece kirine. Ji gendiya re wenokî fermete kirine. Ekîd heftişta jî giş dînî îslamê tê. Bi ayet, bi gitiş, sed carî sê 23 sal ne em dibasin li ser vê TikTokê. Em dibên hevna hatine êkê malê we xira bikin. Hevna ji we hez nakin. Hevna kê xwînê we vexin. Hevna kê serê di we qut kin. Hevna hana hana na. Elhamdulillah ala ni'metil Îslam. Ez nizanim heta kî çax miletî me êkê wanokî di xew de be. Ez vê nizanim. Heta wên di xew de ne tiştek bi wan namîne. Ew binê vex. Erê. Cemaetê Dimisîn. Cemaetê Dimisîn werin vir hortax. Me bi min 100 carî min bi wan re got hevna êkê wê misînî wî te xwe pê avdas dike sibê saet 4 nîva 50 êkê wê misînî şînê avê ji te re çi têkinê êkê ji te re xwînê qeçikê te êkê lûşkinê çi û tike jî xwe pê avdas ke. Tamam. Êkê êkê wanokî bikin bi te. Bes û nika jî wanokî dikin. Mêrek çûyî mala xwe qopî hundir vekirî serî jinel pîşê qêpi. Ê te, tu serî dêkê xwe tu wano bibîne, serî xwakê xwe tu wano bibîne li pîşê xwe. Te tê çi bike? Te bê elhemdulillah ala ni'metil îslam lê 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 tê çûkê ha? Îza şeref nomîs te re hebe tê tê birrawê, tê şûrik ew bike. Ya ma şeref nomîs te re tune be tê were temsîh cûx ke wekî nika vî dibê heş kizib, vî dibê heş kizib. Ava ji we re wê gende bisebtînim. Heş kizib yani ez nizanim evel kir DAIŞê vî navî xwe kirî ciwan. Nar navî xwe bek Mihemed navî xwe meke ciwan. Yani ya ji derke tune ya ho ho ti kes nema gî barkirin dan xelk gî kuştin hîna vî din jî navî xwe kirî ciwan û tî heş kizib yani tiştî nika bi me kirmanca dikin gî virre şaş e vane hicûmî kirmanca dikin ne îslam in hevna însanê din in hevna nizam çi ne hevna gî îslam in û gî kitabê xwe dimeşînin wekî me bara gotî feiza leqeytum ellezîne keferû fedarbe rîqab we dîtin wane kufriya dikin serî gendiya xwe dikin hanokî kitab hewl dide hana kitabê gendiya ji gendiya re hewl dide fe Me tên temsîh cûx mekin û ekîd ehadîs jî ca me hene ji sîra nebewî ye hew jî me hazir kir me derxist di wir de jî çû dihatin erdî kirmanca wekî hirû wekî dihû pêrik çû dihatin erdî kirmanca dibirin xira dikirin çû dihatin kirmanc gî dikuştin çû kirmanc gî serî gendiya xwe dikirin berê gî we dikirin salê heftsidî heysidî we daxina wanokî dikirin wanokî kirmanc bi zûre şûr dikirin îslam ji ne digendiya digirtin a ku suretê ê we dîne çû serê digendiya qut kirine çû gendiya ixtisab dikin çû îşab gendiya dikin nefs şî wanokî dikirin hicûmî mentiqa kirmancî dikirin wana dikirin muhasere dikirin mêr şûr dikirin istî gendiya ya te misliman bê ya mê te bikujin jin jî xakê diwa dêkê diwa vanê dinasê dimisîn Ixtisab dikirin lê ama eger şeref nomîs cem we heba û wê nika şorik bikira lê ama dîsa jî rixum zelik rixum wê şekê wîn hatine dîsa dîfaetê dînê ereba dînê îslamê wîn dikin lano şeref û nomîs li ser we tune û ez temennî dikim vê însana rokana ji roha re's me werin û û doxire vana teyare kin û doxire bişînin cem ew ê cem vana herin tehm kin herin lano kezebê te ne te şewitandin tu tu na elmê tu fehm nake na tu ke dîsa bibê hînî îslametiyê rind e hînî nizame î çi ye kûk ne li vê dinê lano xêr e kezebê xwe nehatî şewitandin timê virta û hûda û şûrê diboş û wa îla axîrê ya kul hal Em zanin niko wano kî dibe li ema Mesîh bi me re dibe ji milet re li mêkin û hîn berî vê ji du meha de Mesîh dîna ser dilî min ji miletî Rojava re ê Cizîrê bi debit ji gendiya re li mêkim lano xwestekê min û ez biçim nav gendiya û ez gendiya tebşîr kim ser Yesû el Mesîh fe ekîd min vîdyo min daxist û min sebitandî Yanî heta wê wî reîsî Êranê wî miriye, ser wî jî Mesîh min re got êkê bimire. Got wa îla axirê rinetê birê min lamo min vîdyo sebitandî vi derê li ser TikTokê. Ê dixwaze gulene min her di vîdyo sebitandine hûn karin ji xwe re gulênin mişkiletine. Erê fe ê li ser me em ji milet re dua bikin û ez miteekid im di vê herbê de û heta vê herba çîşkana bi tûnakî dibe pir kes êkê werin û Mesîh dîtin, Mesîh îxtîbar kirin, leno Yesû el-Mesîh ew rêkê rast e, ne vê zibalê Îslama, ne vê vê zibalê Îslama vê tim dibe her serî meriya qut ke, her meriya bikuj, dibe feize leqeytum ellezîne keferû fedarbu rîqab, xelas îza yekî kurmanc got ez kurmanc im ez ji emgendiya kufrê ye, xelas name ji te be kurmanc im, gerek te be ez ereb im, bes te got kurmanc im eke serî te qut ke. Erê, Yesû el-Mesîh hew rêkê rast e, hew hezkirinê dixwaze, hew naxwaze ser serî kesî were qutkirin, xwîn were rijandin, îşî îşê di şeytanî çêbibin. Yesû el-Mesîh vê tiştî naxwaze. Şeytan bi xwe cem Yesû el-Mesîh û bi Yesû el-Mesîh re got, Ji min re secde ke ez ê vê dinyayê gî bidim. Xwe di vir de zanibin ev dinya kî dimeşîne? Şeytan dimeşîne. Xwesteke şeytên dibe. Erê, tu nika tu rûniştî tu dibîse exbar ana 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 dikin bi miletî te rixumzelek tu qofî xwe naşoxlîne û evna bi navî dîn hatine te ne bi navî siyasetê eger bi siyasetê be xilas yanî newînkê erda bigewirin newînkê erd bibe xilas ya pekê ji şehbayê derke xelas derbasê bibe newîn manî siyasetê herbê dikin xilas wîn ketin ê çi xelas dê devî xwe bigirin qomîş kesî mebe na wîn kafirê ne kafira jî em kê çi bikin serî wan qut kin em kê wan bikujin em kê wan îxtîsab kin em kê wan nizam çi bikin ev e korî we ev e eger siyaset e qomîş milet mebin xilas we erd bir Qomîşê me bin. Qomîşê me bin eger wîn bi rastî manê erd hatine, manê siyasete wîn hatine, wîn dixwazin erd ji dest PKK û YPK û QSD wana bibin, qomîş milet me bin lê na ne bes manê siyasetê tu hatiye, tu bi navî dîn hatiye. Tu bi navî dîn hatiye. Tu hatî Dibe qatilul muşrikîne heysuma wecedtumuha wa muşrikîn wa li ku derê dîtin gendiya bikujin muşrikîn wan bi Xwedê îşrak dikin em bibên êzîdî zerdeştî hevno îmanê gendiya cuda ye yanî li gorî nerînê îslamê ne wekî îslamê îman dikin hevno dibê bervî xwe beron filan tiştî bikin û ban Xwedê kin hevno bi kurmancî li me dikin mesîhî nefs şî em bervî xwe ber tiştî nakine bes em bi kurmancî li me dikin em dibên Xwedê xwan ser Yani Xwedê konê gî bike, Xwedê ji gitiştî mester e, Xwedê konê bi însan bel ser erdê li na na na. Cam wana na wanekî, cam îslama na wanekî tu vê şorna bike te bê Xwedê hatî ser erdê heqê gunehê me dan. Xwedê ji wê hezkirinê xwe mezin hat ser erdê manê me xilas ke. Manê hezkirinê xwe li me mîne hat wanekî kir na nameşe. Xwedê wanekî nake. Xwedê wana nikane. Xwedê nameşe wanekî bike. Eva kifir e, eva nizam çi ye. Êh, doxe bî kifir û te û bî îşrak li gorî nirîne wan ayet hene û wadih in dibe gendiya bikujin. Îh kifri kir ku Yesû el-Mesîh Xwedê ye, serî gendiya xwe dikin. Û ekîd sûretê Tewbe ê çarê û sûret Muhammed reqem ê pêncê xwe bi delîl bi wan re dan dikim.